Wezareta Nefta Komara Îslamî ya Îranê red diket ku çê rêkeftinek digel Herêma Kurdistanê îmza kirbît bo dirustkirina borîya hevpişik bo veguhastina nefta herêmê bo Îranê. Wezareta Nefta Komarî ya Îslama Îranê di beyannameyekê de ragihand, Tehranê çê rêkeftinek digel Herêma Kurdistanê îmza nekiriye bo Kirina du boriyên hefteyek bo veguhastina nefta xav ji Îranê bo Herêma Kurdistanê. Hinartina nefta herêmê ji axa Îranê bo demê zêdetir ji salekê ye behs jê tête kirin û ji berî nûke jî Elî Penahî cêgirê Serkonsolê Îranê li Silêmaniyê di daxuyaniyekê de ragihand, Îran berheve nefta herêmê ji rêya welatê xwe berev derve pinêrît û li demê nûke jî hikûmeta herêmê ji rêya boriya serbixwe ya xwe ya taybet neftê berev benderê cîhan ya Tirkiya tinêrît û ji wê re jî berev bazarên cîhanê tête dan. Biryara heftiya bihêt jî Bîjan Zengene wezîrê nefta Îranê bi seredaneka fermî bigehîte Bexda û rêkeftineka OPEC û dirustkirina boriyeka neftê di navbera herdu welatan de û firotina gaza Îranê bi Iraqê û bazirganîkirina neftê digel Herêma Kurdistanê digel berpirsên Iraqê behs biket. Herwasan Eldîv jêderên Tahran Times, Zengene di wê seredanê de di dirustkirina boriya neftê Lê parêzgeha Silêmaniyê bo Îranê digel berpirsên Iraqê behs ket. Her du la di wê seredanê de behsa dirustkirina boriyeka neftê ji parzinîngehên Abadanê li Îranê berev bajêrê Basra li Iraqê dikin heta nefta wê parêzgehê bo wan parzinîngehan veguhêzin û piştî parzinînê di berhemê neftê berev Iraqê hête hinartin. Di tewerê Yekî diyê danûstandinên her du layan di li ser veguhastina gaza Îranê bo Iraqê û çareserkirina kêşeyên darayî û bankiyên di navbera her du la de û dirustkirina bingehekî rahinanê bo karmendin agirvemirandina kêlgehên neftê û meşiqpêkirinê ji layê pisporên Îranê ve hê kirin. Hejî gotine ye ku hinartina nefta herêmê bi rêya axa Îranê ve a li gor pê tête kirin.